شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. أما بعد gelî xuşk û birayê Bisurman Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ev rû kejî em û hîn gel heleqaya kanî ji helqêt bernamê me du pisyar. Ece Xwedê Teala hes ketin ev rû ke gel du pisyarê dîbîn. Êkî ji wana ev ye zalameke pisyar ketin bêjtin ez kev me yariya et yariya da diyel hevjîna xwe ku bêjtin ez ê bi rojî me roja Remezanê da ez kev me tiyariya da diyel hevjîna xwe. Nişkekê ve min hest pê kir her wekî ewretê min ter bû yanî teratiyê jê derkeft. Û her wisa bi nisbetî jinkê jî eger hat û ewret ter bibîtin bêjtin kanê hukmê rojiya me çi ye, rojiya me ya durist e an ne. Cewabê de em dibêjîn hewl û şiyanê Xwedê Teala durist e zalam yariya digel hevjîna xwe biketin û hevjîn jî yariya digel hevjînê xwe biketin di rojê Remezanê de. Bi mercekî ku di piştrast bin ji xwe ku ava şehweta wan naête xwar û her wisa di piştrast bin ku ev yariye nakêşine ya bi dîf wê jî re. Ayşe dayika Bisurmana Xwedê Teala jê razî bîtin, hedîsekê de ku Îmamê Buxarî û Muslim texrîc dikin, dibêjîtin, Kâne Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme yuqebbil Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû selam dayêkê ji hevjînê xwe maçî ketin ve yubaşîr û da mubaşirê jî digel ketin yanî hinde yarî û sohbet jî navbeyna wan de çêdibûn ve huwe saîmun û ew ê bi rojî bû. Yanî ev e nedibû eger ev yariyê tenê an ev maça henê ku rojiya wî bikevîtin. Got bes tişekê dî hebû. Ve kâne emlekekum li irbih. Bes Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam ji hewe bi hemiya xweragirtir bî. Şêya xweragirît ku nekêşîte cîmaê. Yanî ev maça henê, ev yariyê tenê nekêşine hindê ku vêca ya dîf re bêtin û vêca cîma, pişingî vêca sohbetê mezin bîtin û kefareteka giran dikevîte ser însanî. Taban eger hat û însan yar ya diyel hevjîna xwe biketin bêyî cîma, ev e ji du haleta naderkevîtin. Êk ji wan haleta an ev kesê henê bi sebebê vê mudaebe û vê yariya henê dê ava wî ya şehwetê ête xwar, hingî jî em dibêjîn ev çenda henê dê rojiya wî betal ket û rojî dê kevît. Eger ava şehwetê hate xwar bi sebebê yariya. An jî ev yariyê tenê dê bîte eger mezî bête xwar. Mezî jî aveke ya nîseke ya tîr e, tête derê ji ewretî piştî ku însan şehweta wî bilind dibîtin. Bes ev ava henê ne wekî ava şehwetê ye ku xwe dihavêjîtin an jî meselen piştî wê xavatî bi ser însanî de tête xwar. Nexêr. Îzen a eger hat û ev meziya henê demê yariya de derkeft, hingî rojiya wî betal nabîtin, tenê di destnivêja xwe şotin. Û ev pisyara henê Şêx Îbn Useymîn rahîmehullah hate kirin, ewî gotî eger hat û meselen zelamî yarî digel hevjîna xwe kirin, piştî hingî mezî jê derkeft, ew ava me gotî nûke, dibêjtin rojiya wî li ser qewlê durist, li ser qewlê racih nakevîtin. Çunkî çi delîl nîn ku rojî pê bikevîtin û çênabît em bêjîn manê ew jî wekî meniyê ye û ava şehwetê ye çunkî ew di bin wê de ye. Bes eger hat û meselen însanî yarî digel hevjîna xwe kirin bo nimûne bes şik keft. Yanî şik bû çêbû ew ava derkeftî ka ava meziyê ye an menî ye ava şehwetê ye em dibêjîn ew dê hisêb ketin ava meziyê. Çunkî bara pitirê xalîben ew ava derdikevîtin di haletê yarîkirinê de ava meziyê ye ne ava şehwetê ye û ya dî ye. Îzen vi haletê ye de em dibêjîn ew teratî an ew meziya derkevtî rojiya te naşkênîtin û rojiya te di vi haletê henî de ya durist e bi tenê destnivêj pê dikevî tu dê destnivêja xwe bo nivêjê şoyî. Pisyara duê dibêjtin ev e cihêlek e, dibêjtin min hevalekî hey pisyara min kir gotî ez gelek cara tûşî el-ade sirriye dibim. Ade sirriye an ku însan bi destê xwe ava xwe ya şehwetê bînte xwarê. Gotî gelay cara ev çenda hinê ez tûş dibimê di rojê di Remezanê de. Bije kanê hukmê wî çi ye? Cewabê de em dibêjîn li ser hevalê te ye, ew bizanîtin ku keftina di vî karê henê de heram e şer'en. Çunkî Rebbil Alemîn ya gotî Wellezîne hum lifurûcihim hafizûn îlla ala ezwacihim ew ma meleket eymanuhum fe innehum gayru melûmîn femen ibtega werae zalike fe ulaike humul adûn. Yanî dibêjin dike îmandar in, ewretê xwe diparêzin îlla eger hat û digel hevjînê xwe an ew cariyê wan hey emma ji bilî hevjînê xwe her kesekê vê ava şehwetê bi kar bîn cihekê dî de fe ulaike humul adûn. Ev ew kes in yê te'dariyê dikin. Û Îmamê Şafiî, rehmeta Xwedê Teala ser bîtin, ev vê ayetê dikete delîl bêjin ku ev şolê hene yê sirrî û nehênî ku înane xar ava şehwetê bi destî bêjin heram e şerîetî de. Û Ebdullahê kurê Mesûdê Xwedê Teala jê razî bîtin hedîsekê vediguhêzîtin ji Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam bêjtin Pêxemberî gotî eleyhî selatu weselam em komeka cihêla li wêrê bûyîn gotî gote me ya me'şereşşebab ey gelî cihêla Men isteta'a minkumul ba'ete felyetezewwec, Her kesekê ji hewe bişêtin û pê çêbîtin, şiyan hebin yê cesedî û yê malî ku jinê bîn bila jinê bîntin. Bila jinê bîntin. Fe innehu egaddu lil beser we ehsenu lil ferc, Pitir dê çavê xwe ji heramî girî, dê ewretê te yê te parastin ji heramî û fahîşî û xeletiyê. Gotî we men lem yestetî' yê neşêt fe eleyhî bissewm, Bila rojiya bigirîtin. Fe-innehu lehu wica, rojî dê bine rêgirek nabeyna wî û xeletiyê de. Li vêrê jî ulema vê hedîsê dikene delîl ku ev karê henê heram e. Çunkî Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam wextê ku behsê zewacê kirî, gotî her kesekî şeva pê çêbît bila zewacê biket. Wextê gotî eger pê çênebîtin, negot bila bi destê xwe ava şehwetê bînte xwar. Nexêr. Eger hat û helal û caîz ba dewê bêjîtin. Bes Pêxemberê Xwedê gotî eleyhî selatû weselam bila ev kesê henê rojiya bigirîtin da bişêtin xwe parêzîtin ji heramî. Û her wisa ev adetê henê jî ji wan tiştê ti kirêt e û yê ti qirêjî ye di fîtretê de û her wisa di eqlê beşerî de. Û pêdivî ye ev kesê henê bizanîtin ku guneha gelek gelek xirabiyê di xwe yê tey û her wisa evî adetê henê gelek zererê di xwe jî yê tey. Evî adetê henê gelay zererê dixwe tey, bo nimûne cismê însanî zeîf dibîtin. Her wisa ew valahiya di navbeyna ebdî û Xwedê de zêde mezin dibîtin, dê gelay valahî kevîte navbeyna te û Rebbê te de. Her wisa ev karê henê amilekê gelekî mezin e ku îktîab û qeleq û dudilî li def însanî zêde bibîtin û mişelê bibêtin. Emma hukmê wê Ka çawa Şêx Îbn Utheymîn rahîmehullah di fetawa Erkanul Îslam de dibêjtin, bêjtin eger hat û mirovê rojîgir di roja Remezanê de destê xwe ava şehwetê îna xar, hingî dê rojiya wî kevît û wacib e li ser wî rojeka dî pêş vê rojiya henê bigirîteve û zêdebarî vê çendê tewbe jî bike çunkî kevtiye di gunehekê de. Welhemdulîllahî Rabbîl Alemîn. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.